جی مبری خوابدن هولیرا کردستان عراق گلولوی دری رفشا نوروز چاوای نوچگهانی می فتولاه کایا نهالوی دری فتولاه مرحبا روشباش روشباش ملحات جهولوری روشباش بله. نوروز و پیروز به امجی آت پیروز کن گلک سپاس کن فتولاه نهار رفشا نوروز هولیر چاوای لوی دری تو کار رفشاوی دری مره پارو بکن بله ملحات خانم Livrdera Nevruz hafteki berdewam ke pîrozbayên Newrozê sêr çar roj berê dest pê kirin. Betlane di Newrozê de 5 roj li va betlane ye. Do napêr betlane dest pê kir vê sêr û du jî berdewam ke. Lê pîrozbayê sê çar roj berê dest pê kirin wek mêrîcan tê pîroz kirin. Sê roj berê mêrîcanek navnetevî hebûn ji gelek welata tîmê dansê beştar bûn bi cilî û bergê xwe kevne şopî dansê xwe pêşane kirin. Do jî li pardon dona pêr jî li gela Hewlêrê 6000 kes beştarê dîlanê bûn govend girtin. Ew govend jî wek rekorek gete pirtûka Guinnessê. Libeli pîrozbayiyê fermî do ber bi êvarê dest pê kir li parka şanedarê bi dest pê kir ew agirê parka şanedarê ji aliyê Serokê Herêma Kurdistan Mesûd Barzanî ve hate pêxistin bûyî agirê ve pîrozbayiyê fermî dest pê kirin. Serokê Herêma Kurdistan Mesûd Barzanî di vî vekirina merasîma Newrozê da xeberdanek jî axaftinek jî pêkanî duya axaftina xwe di destpêka wî da Newroza gişî gelê Kurdan pîroz kir û hedefa wî da qala siyasetê jî kir di hedefa wî da malikî hebûn malikî şiyar kir got bira tu kes gelê Kürt neceribîne îradeya gelê Kürt neceribîne û îro li va dera Newroz li sêrengeha tê pîroz kirin ji ber wî yekê jî hemwelatiyê xwe heşyar kir ku xwezayiya ala Kurdan bira zarar û xesar nedine ki piştî ku Serok Barzanî ji parka şenedarê veqetiya ew pîrozbayî di nav gel de heta derengê şevî berdewam kirin ve bu konsera raqsan bi pêşeneyan dewam kirin ha îro serê sivê Berê Fethullah lazım yapırsın. Tu ji zanî îro rastî jî li Diyarbekirê roja mezzinê banga Abdullah Öcalan wê bêxwendin gelo tesîra banga Abdullah Öcalan li ser Newroza Hewlêrê heye çawayê dixwazim vêya jî tu ji me re bêjî. Belê melve dere bi rojnamegera siyasetmerdan ra axivî di nav gel da ji gel goyê hemî kesî îro li Diyarbekirê gelo wê ji Diyarbekir çi xeber were yani li ve derazî bi baldarî bi meraq tê hêvî kirin gelo li cûderê wê çi xeber were Newroz îro yani birasî Newroz îro tê pîroz kirin em nal ser rêya sêrengahê ne sêr resmî saet 6 dan birêketin normal bi şeklek adî 20 deqe belkî ev rê bewan dike saet û nîv dem giştin li ve dera hûn rêya piştî me dibînin van kesa tev diçin sêrengeha wek pîknîk Newroza pîroz dikin yani di weşanê me paşî de em cî sêrengahê em ê li wê derê ew bikin em ê pîrozbayî sêrengeha bînin ser ekrana ve gişî hemwelatî ketine wesayetê xwe trembêlê xwe bi cilû bergê xwe kevne şopî zarok tev ketine rê darî cî sêrengeha Berê Fethullah em dizanin ku şivanperwer jî li Hewlêrê bû gelo niha jî ji bo Newroza Diyarbekirê navê şivanperwer jî derbas em dixwazim vêya ji têhîn bibin gelo şivanperwer li Hewlêrê yan jî îro li Diyarbekirê wê beşdarî Newroza Diyarbekirê bibe belê şivanperwer li Hewlêrê ye pêr beşdarê organize konserekî bû li îro wek organize ji xwe Newroz îro nîne îro hemî kes darin sêrengeha ve malbata xwe ra bi wê derê pîroz dikin